هر دچه ناراضی بوون له هەمبەری حکوومەتە هەتەشێ یال شامێ ji aliyê pêkhateyên Sûrî ve zêde dibin. Hetana hikûmeta Heteşê bi dihan ji karmendên saziyan ji kar bi dûr xistine. Lê zêde mûçeyên karmendên heyî jê nedane. Di heman demê de hikûmeta heyî li Şamê yekrengî ye. Pêkhateyên civaka Sûrî weke Elewî, Durzî û Kurd ji diyaloga niştîmanî û hikûmetê bi dûr xistine. Ji ber van kiryarên dûrî qanûn û regezên niştîmanî, nerazîbûneke mezin ya welatiyên Sûrî li hemberî Heteşê derdikevin pêş. Hikûmeta Heteşê xwepêşandanên welatiyên Sûrî bi çek û darêzorê belav dike û bi te awayî nahêle ti welatiyek dengê xwe li hemberî wê bilind bike. Di vê çarçoveyê de duh li bajarên berava Sûrî xwepêşandanên girseyî li dijî hikûmeta Heteşê darketin. Duh li bajarê Tartûsê bi şev xwepêşandanên girseyî darketin. Xwepêşanderan daxwaza hilweşandina hikûmeta Culanî kirin. Xwepêşander bi durjmeya hilweşa Culanî bi ser avahiya parêzgehê de girtin. Çekdarên Heteşê gule li xwepêşanderan berdan û hejmarek birîndar kir. Li aliyê din, alîgirên Heteşê daxwaz kirin ku Elewî ji Tartûsê derkevin û ev durjme bers kirin. Tertûsya Sunniyê Elewî jê derkevin. Hêzên desthilata Heteşê gundawarê bajarê Ceblê yê gundawarê Laziqiyê ji bi çekên giran tobaran kir. Di encamê de kuştî û birîndarên sivîl çêbûn. Çavdîriya Sûriya mafên mirovan diyar kir ku hêzên desthilata Şamê bi helîkopteran Beytana yê Ceblê armanc kir. Li aliyê din, fermandarê hêzên Dir'a Sahil Meqdad Fethiye bi dîmen axivî û got ku hêzên wî wê bajarê berava Sûrî ji çetên Heteşê rizgar bikin. Herwiha bang li Kurd û Sunniyên netundiraw kir ku alîkariya wan di rizgarkirinê de bikin. Di vê çarçoveyê de hêzên Dir'a Sahil li gundawarê Laziqiyê bi kemînekê 16 çekdarên hêzên ewlekariya hundirîn yên bi ser Heteşê vekuştin. Piştî şer li gundawarê Laziqiyê giran bû û hinek dever ji destê hêzên Heteşê derketin. Ji Idlibê destek ji bo Heteşê hat, lê dîsa rastî kemîna hêzên Dir'a Sahil hatin. Hêzên Heteşê bi wê sînordar neman ku dest bi tirsandina şêniyên wan deveran kirin. Çekdarên Heteşê welatiyek li herêma Salîba ya Laziqiyê li dû trempêlê xuşandin. Li bajarê Helebê û Tartûsê jî alîgirên Heteşê xwepêşandan darxistin û gotinên pîs derheqê Elewiyan da kirin. Çavdîr dibînin ku her ku diçe rewşa hundirê Sûriya alos dibe û rewş ber bi şerekî navxwayî yê giran ve diçe.